Di nava filme Fîstavala Duhokî ya Nîvdewletî de ez Nasir Elî Silav, Sehîm Umer ku yek ji derhênerên bajarê Zoxo ye li welatê derve jî tin. Filmê vê Mêsî û ku karîgeriya wê bi dîsa jî Mêsî bi xwe û stafê wî stafê wî dîtiye. Xelkê ku heş Ronaldo diket tore bûne. Kengî dora Ronaldo ye. Dîsa jî Oscarê de çawa dê film navê Kurdistanê çin? Eve dê pisyarêt me bin gel berêz Sehîm Umer ku yek ji derhêner û sînaryostên Kurd e li welatê Belçîka jî. Zor spas kak Sehîm tu mêvanê me yî. Tu çend roj e hatiye Duhokê. Dîsa jî ew filmê tu we çêkirî em ji yê Mêsî dest pê bikin. Gehişt bo Mêsî û piştî wê jî hem kurte film hem yê dirêj. Stafê wî ew dît bûn, te bi xwe dît. Red fi'la wî çi bû di nava xelkî de? Belê gelek spas bo te jî bira. Rastî ez xwe wek kurê Festîvala Duhokê hesab dikim. Yanî 2011 me yê dest pê kirî her car em tên yanî me karê xwe li vê da nîşan dan. Yanî bo me em gel vê festîvalê mezin bîn. Bo me festîvalek gelek giring e. Vê festîvalê ji ku wekir gelek filmên Ewropî bên vêrê bên çêkirin. Yanî înşallah festîvala berdewam bit bo pêşeroja sînema kurdî tiştekî gelek muhim e. Sebaret filmê Messi wextê me ew filme çêkirî rastî bes min serhindê çêkir. Ku hin guxtes li Zaxo min çend heş futbolê dikir. Bo min futbol ji hemî tiştî muhimtir bî jiyana min de ne. Wê piştî ez çûm Belçîka min çend kurtefilm çêkirin. Min got filmekê ser futbolê çêkim, ser hejikirina tepkanê ka çend tesîrê li mirovî dikite pozîtîf. Min got produserê xwe gelek heş fikrê kir. Bes di sînemayê de wextê tu filmekê çêbikê ne muhim e ka tu çi dibêjî, muhim e ka tu çawa bi çi rengî bêjî. Mesela ew filmê xwe ez çê dikim hemî gelek nêzîkî jiyana min in. Ev filme jî yek ji wan e. Sedê 20 sih ser jiyana min e. Bes sedê heftî ez ser zêde dikim ku dema ez filmî bibînim em ji me filme ne ser jiyan me ser filmekî dî ye. Bi cextî me film çêkirî ev çîroka ha qet me haş Messi û Barcelona wan tişta nebî. Me çîroka xwe çêkir, me hizirê xwe çêkir, me dirist kir. Şirîka me got em ê hilbijêrin navê filmî dibit Bexdad Messi. Boçî? Çiko ew filme çîroka wî li ser şerê Şîa û Sunna ne dumahîka 2009 ew ew dumahîk hat. Bes piştî wê yanî Messi ebed stafê wî kesê Meselen hîn nedîtin, stafê hewe nedît. Bû kurtefilmî, hindî hind navê kurtefilmî çû pêş. Taban min miraşeha Oscarê yek ji deh kurtefilma miraşeh bû. Barcelona û Messi wana gelek reklama filmî kir. Ew wan dawe kir ku ekterê me yê serekî biçit Messi bibînit. Vija çû hingê dît. Bes piştî filmê dirêj me çêkirî piştî hingê deh sala. Me hezirê xwe kir pa filmê dirêj me yê çêkirî dirêj tu mihtacî bo hindê reklamekê zêdetir bikê bo sînema wana. Vija me dawe kir ku ev kurkê filmê dirêj piştî deh sala ew jî biçe def Messi be. Paşê ew jî çêbû em çûn Parîsê Parîs Saint Germain wextê Messi li wê derê. Bes pa em li wezek wisa çûn Messi jî hind az bî axir heftiyê wî bî li wê derê keyfa wî nexweş bî zewqa wî nexweş bî muşkilet li Parîsê de hebîn. Yanî ne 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 hevpevîne gelek xweş bî navbeyna wî û ekterê me de. Keyfa Messi bi wa filmê tewa hatibû. Taban min got 2011 gelek reklam kirin sabtê çi bijînê rojnameyê wan evê bi nav evê bi nav deng li derê Barcelona bi xwe hizra wan da filme me çikî wek propagandek reklamek bû Messi yan Barcelona bes ev xwe hizrê me de nebî bes diviya 2009 du tîm bîn Manchester United bî û Barcelona bî em ê kiş wan helbijin çikû di filmî de ew ew maçe muhim e tu filmî de. Kengî dora Ronaldo ye û cumhurê Ronaldo ji te aciz nebûn? Fena vê kire vê. Belê wala exte ew kurkê biçîk me yîtî evê bû kurte filmî. Em em piştî pê şeş heyva em lê gera me ji Bexda îna vêrê. Wala ez gel axiftim min got çîroka filmî hosa ye hosa ye. Got ez filmî de beşdar nabim. Min got boçî? Ev ji hezar zaroka me tu jî girtî. Got ez heş Ronaldo dikim û hevalê min ê Bexda ji hemî heş Ronaldo dikin. Heke ez bêjim ez hevalê Messi me diş miaz bine biçim Bexda dibîn tu xaînî. Ji keyf ew bî wextê çûyî def Messi ve Messi dît. Hoca got ez gele heş besî dikim ev çend sala ev min xewna pê ve dîtin. Barek tiştek dabûye yanî diyariyek. Ev dema kurte film çûyî devê tiştek dabîye. Gelek bû yanî Xuda em nizanin. Bes ev filmê dirêj tiştek nedaye bes ema çûn deve û dîtin. Wê ca we dora Ronaldo nîne tu hizri tê de bikey. Xuda ez xwe gele mijarê futbolê ez gele pê ve girêdayî me. Nûke ez filmekê çêkim ser tîma Iraqê ya ya Tavkanê. Yanî em gel we çûn Taylandê, Siûdiye, du ca Emmanê, Besra. Ev e carayekê ye di dîroka Iraqê de heşt laibê wan taban Kurd bin. Ev e jî bo me gelek tiştekî serbilind e. Nûke heşt laibê wan ji her 22 laiba Kurd in. Yanî ser pê mijarê ve girêdayî me. Mesela Ronaldo belkî rojekê bê. Heke tu çêkê dê balanse kevî dê ha? Belkî em hêzra xwe dikin rastî. Belê. Te behsa hindê kir Kurdistanê û te derve jî yê dîtî. Mesela boçî sal bi salê pitir parê yanî seporta filma dikin kêm bi di Kurdistanê de? Kurdistan wek min gotî te festîvala Duhokê gelek alîkariya festîvala û sînema kurdî kir. Sînema Kurdî jî heta 2014 gele baş bî, gele film hatin çêkirin, gele festîval hebîn. Me zanê me Kurda hemî tişt me yê hey. Me çîrokê gele baş heyîn, derhênerê baş, stafê baş, locationê gele baş me yê heyîn. Bes pirsgirêk ew e, ev 2014 were pareyê gelek kêm bîne. Taban em tê digehin hemî welata wextê iqtisad xirab bibit. Iraqê jî pareyê kêm bû bes seref dikin. Yarê mesela Iraqê heta berî pêş şeş sala jî em gelek pêşa bîn bo sînema wan tişta. Nuka ewa ji pirsgirêkê heyîn bes ew para serf dikin bo sînemayê. Bes ez dibêjim rastî. Çendî serf kiriye yanî Iraqê di va çend sala de? Heke sexela bim her sal pêş 6 milyon dolar serf dikin bo sînema. Salane. Eh bo bo sînema. Festîvalê jî dikin ha yanî ew jî teqrîben bi 6 7 milyon her sal serf dikin. Û Kurdistan. Taban em gelek pêşa bin em gelek pêşa Bexda bin yanî xewna Bexda bi xew dîtin ku wek Kurdistanê lê bêt bo sînema bo festîvala bo organîzê bo stafî. Nuke. Nuke vja herekan def me kêm bî ya li wan zêde bî. Bes taban mixabin ew e pare hemî dest wan de ew wan tişta bi kar tînin yanî ew ê di biryar de ka dem aşa din na taban ew ji tesîrê li me dikit yanî jiyana xelkê dikit. Kak Huseyîn gelek cara dibêjin mesela filmê di kurdî pare lê sarf kin pare nayînî rast e yan jî. Ev rast e. Zanî çawa ne mesela tu çawa para înin? Zanî çawa ne zêd em tê bigehin mesela Belçîka salê dê heşt filma çêkit. Heşt filma Wezareta Rewşenbîrî. Ji wan heşt filma divê du film ji wan a. Filmê derhênerê nî bin. Da evê nî jî bên mical bêt bi wan daîma. Yek ji wan mijarê zaroka bit. Vanî tirê du ticarî bin, du art house bin, filmê hunerî bin. Ev berê xwe nadine ka dê çend pare tu înan tu neyînî. Ev budce vêt hebit. Yanî divê sînema hebit, divê hereke hebit. Defona sînema wek xwarinê, wek bayê ye, wek hewayê ye. Yanî divê defme jî em tê bigehin bijin a filmê ticarî hebit Em va 33 sala negeştîne. Yanî te çi tê bîne hene em neşiyayne. Filmê di me vêrê da xelk çinde pêş û pare pê biden. Me xelel çi da hebûye? Belê hinek tecrûbe baş bû. Gelek keyfan pê tê. Wextê li Hewlêr û Silêmaniyê gelek ca filmê ticarî çêdikin. Mesela 50,000, 100,000 xelkê çi diber. Ev tiştekî baş e. Ez filmê ticarî çê nakim. Bes filmê ticarî bila hebin, bila da xelk pê ve bêt girêdanê. Mesela xelk bizan sînema çi ye, ekterê nî çê bibin, stafê nî çê bibit. Ez wan filman çê nakim. Bes Kurdistanê gelek tecrûbê na cih hebîn ha. Hindeka filme Ew filmê Rodaw ew ê ser Saddam çêkirî gelek pare îna. Yanî yê tosa film çîroka filma xirab e Kurdistanê para nayînît yan jî sebeb çi ye xelkê me fêr nîne pare bidet. 40 50 nuqte ne yek nuqte bêjin ev ye sebeb. Mesela gavê Kurdistanê Duhokê filma nîşan didit subtitla Kurdî nîne. Dibêre pa tu çawa tu li Kurdistanê çê bikê vê hikmeta me wan mecbûr bike sînema tu li vêrê tu milyon dolar ji me feyde dikî ya Kurdî. Vêga ev gencê nî vêga vê erebî nizan di çawa filma tê gehin. Çi mecbûr e 10 dolar bide tu bişt filmî tê negehin mane. Şên wan mecbûr bikin yanî beşdarî pêşkestina sînema Kurdî de bikin. Taban mişkile gelek erda heye. Me mewzîê Kurdî nîne dîstrîbûtorê Kurdî vizan kîj film baş e em ê kîjkî pêşêxin kî ye ticarî kî ye nî ticarî. Ez bijim cenabê te li Oscar jî de heye endamê bilind e. Wek Kurdek tenê cenabê te tê de yanî pêştir hebûye Kurd li jina Oscar. Du car serek filmê bîm reşê Oscarê Rîçîvanê Xirab û Bexdad Mesî ew ê kurte film. Îca piştî ez yekemîn Kurd bîm bîm endamê Oscarê bi resmî. Bes piştî min ez bizanim ku Bexdad Behme Qubadî jî bûye endamê Oscarê ew jî dengê xwe ser did. Tesîra wê ser heye ku mesela piştî hîn bûyîne Oscarê êdî filmê Kurdî jî pitir xelata biben. Zanî bo me çi muhim e? Çi muhim e? Ez wê dikim vê gavê em bêjin babo Kurdistan jî her sal li filmê xwe dê hinêrin. Hewce nake em biçin Tirkiye an Iraqê. Em ku çawa Filistînî filmê xwe tinêrin filmê Filistînî bû Oscarê. Navê Kurdistanê. Em nebêjin filmê Iraqî bû Oscarê. Em ne. Ez gel wan taxivim vê gavê ku em tiştekî wisa bikin komîsyonekê em çê bikin filmê Kurdî em bi xwe Kurd hilbijêrin. Ne Ereb û me hilbijêrin an Tirk. Ev ve gelek muhim e ku her sal filmê Kurdî hebin li Oscarê. Belkî carek filmek dirêj bibe mireşeya Oscarê. Ev ev nuqte gelek muhim e rastî. Yanî çûna hewa de bo Oscarê çi fayde bo Kurdistanê heye? Ez wê dibêjim ha ev nuqta em ê tê de dikin. Navê Kurdistanê êdî şên pişikdar kin. Em mihawele dikin mesela sê cez bîme li endamê Oscarê ya Belçîka ya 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 Iraqê jî me mihawele kirine terkîza wê xist ser filmê Kurdî. Her wisa jî filmê Kurdî em li wê rê xwe nîşan ê nîşandan. Carekê biçin wê rê em şê xelkê bijinê berê xwe bidinê hevalê em nas bikin, pirîka Oscarê em organîze bikin, bibînin. Yanî şans piçekê zêdetir be. Taban 8000 endam in em ha. Bes tu şi piçekê tesîr lê bikî. Bes kes neşit bêjit ez ê tiştekî wisa mezin bikim, sedê sed ev filme bibit kandîd an Oscarê bibit. Bes hindî tu bişê dê hemîn tişta bi karî nî ku şansê te zêdetir lê bêt. Ev bo me muhim e bo sînema kurdî. Zor zor spas Berê Sehîm Umer êk ji derhênerên xelkê Zaxo li welatê derve jî tin. Ev e bo hevpeyvîna me di nava filme Vî Sevala Duhokê. Spas em ê.